Belê Hêvîdar Rojbaş enî weke te behs kir Tillerson tê û germ û gurahiya rojeva Tirkiye berdewam dike lê em dikarin bêjin ku îro kulma Osmaniyan li hemû manşetên rojnameyan ketiye di ekranên televîzyonan de jî li ser bultenên nûçeyan nûçeya yekem dîsa kulma Osmaniyan e mebesta min çi ye ez ê gaveke din bi manşeta nîşan nîşanî we bidim em beriya wê hinekî behsa Rojeva mayînde bikin ku îro 26 roj in hemû manşet û sernûçeyên rojnameyan jî yên bultenên televîzyonên Tirkiyeyê jî li ser êrîşa li hemberî Efrînê tê danîn. Îro jî ew mijar berdewam e ku weke manşet ji aliyê hemû rojnameyan ve bête bikaranîn. Ji ber ku doh li parlamentoya Tirkiye roja komcivînan bû, gotarên serok û serkirdeyên partiyên di parlamenê de jî cihekî berfireh ji xwe re dibînin li ser Rojnameyên Tirkiye ji xwe naveroka wan gotaran jî bi giranî dîsa operasyona Çiqilê Zeytûnê ango êrîşa li hemberî Efrînê ye. Helwesta medya Tirkiye ya ku di roja yekemîn ya êrîşê de dest pê kiribû çi be, îro jî berdewam dike li ser rojnameyan jî li ser televîzyonan jî ew helwest jî helwesteke fetihkarane ya layengiriya Osmaniyan bû. Ji xwe di komcivînên Erdogan û Bahçelî de jî heman mebest û heman helwest berdewam dike. Erdogan di gotara xwe de careke din gef û gotinên giran ji Amerîka û çend welatên dîtir xwestin. Ji xwe mebesta me ya kulma Osmaniyan jî ji vir tê. Erdogan di gotara xwe de got, Ew ên ku dibêjin eger Tirkiye êrîşî me bike em ê bersiveke tund bidin. Diyar e di jiyana xwe de kulma Osmaniyan nexwarine. Mebesta Erdogan çi bû? Du fermandarên Emerîkî beriya çend rojan li Minbicê seredana baregeheke leşkerî ya HSD'ê kiribû. Ew mijar li nava medyaya Tirkiye di nava siyaseta Tirkiyeyê de berdewam e ku cihekî fireh ji xwe re bibîne. Ji ber ku ew mijar berfirehtir tê nîqaşkirin Erdogan jî got ew fermandarên ku gotine eger Tirkiye êrîşî Minbicê bike em ê bersiveke tund bidin. Diyar e wan kulma Osmaniyan nexwarine. Erdogan dibê me pêvajoyek daye destpêkirin heta ku em dawî li terorîstan neyînin jî em ranawestin. Dema ku em li terorîstan dixin kî li cem wan be jî e pêşniyaza me ew e ku li cem wan nesekinin ji ber ku Erdogan bi zimanekî eşkere gefan li Amerîkayê dixwe. Di sibê wê Tillerson li Tirkiyê be ew mijar jî bi firehî tê nîqaşkirin. Hin rojname jî wê yekê tînin ziman ku yanê bi rastî Tirkiye yan jî rojeva Tirkiye, siyaset û medya Tirkiye dibêjin Tillerson tu bi çi rûyî têyî nava Tirkiye. Ew mijar jî berdewam e ku li ser medya Tirkiye cihê xwe yê berfireh bibîne. Her wiha Erdogan ji bo CHP û HDP'ê jî gotinên giran bi kar anîn. Bahçelî, serokê MHP Devlet Bahçelî jî gef ji Amerîkayê xwarin. Wî beriya rojek, beriya du rojan gotibû em ê çi li Vietnamê hatiye serê Amerîkayê em ê jî li vir bînin serê wan. Bahçelî berdewam e li ser gefên xwe yên li hemberî Amerîkayê. Di roja 25an de him artêşa Tirkiye him jî HSD bîlançoya xwe jî ragihandiye. Artêşa Tirkiye îdia dike ku ji roja destpêkê pê ve Yani heta îro 1439 kes hatine kuştin. Lê HSD wê yekê piştrast nake hejmara ku ew didin gelekî kêmtir e ji ya artêşa Tirkiye. HSD jî radigihîne ku di roja 25an de 38 leşkerên Tirk û endamên artêşa azad jî hatine kuştin. Em ê bi manşetên rojnameyan berdewam bikin. Hürriyet, rojnameya Hürriyetê dibê di sengerê de çardehê Sibatê di vir de mebest çê ji ber ku îro roja Valentîne yan jî roja hezkiriyan e. Li nava Tirkiye ev roj jî ji bo piştgiriya leşkeran yan jî ji bo piştgiriya êrîşa li hemberî Efrînê tê bikaranîn ji aliyê medyayê ve leşkerekî bi navê Hakan Yildiz ku li Şirnexê leşkeriyê dike nameyek ji evîndara xwe re şandiye yan jî ji destgirtiya xwe re şandiye ku dibê nehêsana ku meriv ji leşkeran hez bike ew aniye ser manşeta xwe rojnameya Hürriyetê li ser rojnameyê nûçeyên di derbarê Efrînê de jî bi berfirehî cihê xwe digirin. Rojnameya Sabahê gotara Erdogan aniye ser manşeta xwe dibêje kulma Osmaniyan nexwarine. Erdogan ji bo ew fermandara Amerîkî ku gotibû eger li me xin em ê bersiveke tund bidin got diyar e wan tu caran di jiyana xwe de. Kulma Osmaniyan nexwarine. Rojnameya Sabah wiha dibêje di manşeta xwe de. Rojnameya Sözcü îro sê rojin berdewam e li ser destgîrî yan jî îcraya ku ji bo leşkerekî ku jiyana xwe ji dest dabû hatibû ew mijar berdewam e li ser vê rojnameyê. Dibê Pêşniyaza ku malbatên şehîd û gaziyan aram bike du sal in li parlamentoyê radiweste. Parlamenterekî MHP'yî beriya du salan pêşniyazek ji bo parlamentoyê kiriye û wî gotiye ku divê deynên leşkerên ku jiyana xwe ji dest dane ji aliyê dewletê ve bê dayîn lê ew yasa du sal in li parlamentoyê radiweste behsa vê yekê dike rojnameya Sözcü. Rojnameya Milliyetê jî dîsa kulma Osmaniyan li manşeta xwe xistiye. Ew jî dibêje Serokkomar gotiye ew ên ku dibêjin eger êrîşî me bikin em ê bersiveke tund bidin diyar e di jiyana xwe de tu caran kulma Osmaniyan nexwarine di manşeta xwe de jî rojnameya Milliyet dibêje Kulma Osmaniyan nexwarine weke çend rojnameyên din. Rojnameya Habertürk êrîşeke Tirkiye ya ji bo nava Efrînê kiriye manşeta xwe li ser rojnameyên din jî ew wêne gelekî hatine bikaranîn. Li gorî vê rojnameyê û rojnameyên din seyareyeke ku topavêj lê hatiye pêçandin li nava Efrînê dema hewl dide êrîşî Tirkiye bike ew ji aliyê ew dronan ve tê tespît kirin F-16 jî lê didin ew aniye ser manşeta xwe dibêje îha dît F-16 han jî lê xist li ser rojnameyên din jî ew nûçe hatiye bikaranîn hemû rojname îdia dikin ku PYD wendahiyên xwe yan jî kesên ku jiyana xwe ji dest didin di operasyonê de weke kesên sivîl bi nav dikin. Vê yekê jî weke piştrastî nîşan didin ku ew kes ne sivîl in lê endamên YPG'ê ne. Di rojeva Tirkiyê de mijareke din jî heye ku do hem do hem jî îro cihekî berfireh dibîne di navbeyna Yunanistan û Tirkiyê de ragêşiyek hebû ji xwe salên dirêj in li ser çend giravên di nava Behra Egeyê de ragêşiyek hebû. Ew giravekê jê re Kardak dibêjin. Do carekê din ragêşiyek çêbû li gorî îdayên ku medya Tirkiyê radikîne çend botên Yunanistanê xwestine nêzîkî Kardakê bibin li ser vê yekê kêştiyeke Tirkan jî ketiye devrê. Rojname Poste awayên ser manşeta xwe dibêje Ege germ bû Serokkomara Tirkiye Erdogan Yunanistanê hişyar dike Dibêje ji bo me Efrîn çi be, Ege û Qibris jî ev e, mafên me yên ku ji hiqûqa navdewletî tên em ê biparêzin, ji hedê xwe dernekevin. Rojnameya Posta amaje bi ragêşiya di navbeyna Tirkiye û Yunanistanê de dike. Rojnameya Yeni Şafak ji bo Tillerson manşetek avêtiye, dibêje Tu bi kîjan rûyî tê nava Tirkiye? Di rojnameyê de wiha tê gotin, piştî ku eşkere bû ku Amerîka piştgiriya xwe ya li gel YPG'ê qut nake, her wiha sozên xwe jî bi cî nîne. Şêwirmendê Koşka Spî hat Enqere, niha jî Koşka Spî vê carê jî Tillerson dişîne Enqere, lê piştî ku ew soz bi cî nehatine û piştgiriya wan berdewam dike, raya giştî ya Tirkiyê jî Dipirse ey Tillerson tu tu bi kîjan rûyî têyî nava Tirkiye. Rojnameya Starê jî dîsa kulma Osmaniyan li manşeta xwe daniye ew jî dibêje kulma diyar e ku kulma Osmaniyan nexwarine gotara Serokkomarê Tirkiye Erdogan ya ji bo we gotina xwe ya doh aniye ser manşeta xwe. Rojnameyê Cumhuriyetê bi mijareke navxweyî berdewam dike. Tenane ew rojname em dikarin bêjin ku tenane rojnameya Cumhuriyetê manşeta xwe li ser operasyonên Efrînê danîne, pir pir danîne. Carekê daniye ji destpêka operasyonê vir ve ew rojname bêhtir li ser kêşeyên navxweyî radiweste û helwesta vê rojnameyê jî dûrtir e ji yê rojnameyên din ku bi helwesteke fetihkarane wêşana xwe berdewam dikin. Li ser binpêkirina mafên mirova rawestiye îro Cumhuriyet dibêje Daraz heye lê edalet nîne. Îstatîstîkên Dadgeha Destûra Bingehîn jî eşkere dike ku heddê binpêkirina mafan gihiştiye kî derê dibêje di nava salekê de 2536. 46 îhlal hatine kirin li nava Tirkiye. Nûçeyên derbarê derbarê operasyona Efrînê de jî bi avayekî biçûk li ser lapere yekem cihê xwe dibîne. Rojnameya Karar jî dibêje ji bo Washingtonê bersiva bi kulm. Wiha dibêje di rojnameya xwe de ew jî dîsa behsa gotara Erdogan ya li parlamenê dike. Rojnameya Yeni Birlik gotiye Efrîn, Qibris û Ege yek e. Gotara Erdogan e dîsa di vir de mebest ji ber ku Erdogan gotibû ji bo me Efrîn çi be, Ege û Axt Behra Spî jî ew e. Him li Egeyê him jî li Behra Spî di navbeyna Tirkiye û Yunanistanê de kêşe berdewam dike ji ber ku kêştiyeke gazê jî di nava Behra Spî de xebat dikir ew jî ji aliyê Tirkiye ve bi awayekî tund hate şermezarkirin. Rojname gotara Erdogan aniye ser manşeta xwe. Erdogan gotibû mafên me yên ku ji hiqûqa navdewletî tên çi bin em ê berdewam bin ku wan mafan bişopînin û piştgiriya mafê xwe bikin. Rojnameya Akşamê jî dîsa kulma Osmaniyan aniye ser manşeta xwe dibêje eşkere ye ku kulma Osmaniyan nexwarine li ser manşeta xwe. Rojnameya Güneşê jî heman mijar bi îngilîzî aniye ser manşeta xwe. Ew rojname carna li ser hin mijaran bi zimanekî em bêjin îronîk yan jî henêk yan jî biçûkdûtîn nêzîkî mijara dibe. Dibê Ottoman Slap. Bi îngilîzî aniye ser manşeta xwe Osmanlı Tokadı nivîsiye bi tirkî yanê kulma Osmaniyan. Dîsa ew jî behsa gotara Erdogan dike ku du fermandarên Amerîka li Minbicê gotibûn eger Tirkiye li me bixe em ê bersivên tund bidin. Erdogan jî bi kulma Osmaniyan ewana hişyar kirine. Dîsa Akit jî heman mijare Watan dîsa li ser wê mijarê rawestiyeye. Her wiha Takvîm û Mîlad jî li ser heman mijarê rawestiyene. Rojnameya Demokrasî jî dibêje berxwedan denge ji nav dibe. Eynî weke dema Kobanê li Efrînê jî berxwedan zêdetir dibe. Ên ku li wir pêvajoyê eşkere dikin nîşan didin ne hêzên navdewletî lê xelk bi xwe ye. Di 25emîn roja berxwedanê de hêzên dagirker nikarin pêş ve biçin. Ew yek jî dike ku îktidara Tirkiyeyê, desthilata Tirkiyê li hin deverên din kêşeyan derxe da ku xwe ji kêşeyên heyî rizgar bike. Anketêk hatiye kirin dîsa li nava Tirkiyê. Li gorî vê anketê jî ji xelkê Tirkiyê 90% piştgiriya êrîşa li hemberî Efrînê dike. Em bêjin ji Stenbolê ew kes û dem baş. Hêvîdar.